Silav roj baş, hevanno hevîdikûn başin selametin îro dudiyê tebaxeye roja yekşemiye. Ji wara çend nûçe me amedekirina dixwazim pêşkêş bikim bi giranî di derbarê şerê Amerîka İsraîlê li hember Îranê, êrişa Îranê li ser Başûrê Kurdistanê hema vê êvarê du caran êriş kirine ser Silêmaniyê û Hewlêrê. Nûçe hene me amedekirine bi destûra we em hema dest pê bikin. Hevanno hevîdikim hûn jî başin selametin doh bi şev salvegera serxwebûna Swîsrê bû. Swîsrê gîştiye azadiyê serxwebûnê. Tabî dîrokekî 705 sal berê ye. Dîrokekî pir kevn e. Ji wê demê ve şer çênebiye. Swîsrê bi çîrokekî pir efsanewî bîye xwedî serxwebûna xwe û kanton bi heva girêdan e. Kanton tevlê hev bûne. Bi rıza dilê xwe daxilê hev bûne û aniha jî 26 kantonê Swîsrê hene. Doh bi şev yekê tebaxê serxwebûna xwe pîroz kir. Normal fîşekên hewayî hene. Ew ê wisa di şahiyan da tên avêtin. Ne? Lê ji ber germahiya zêde, ji ber hişkê saliyê, edîm hişkê salî dibêjin. Ji ber ziwabûna erdê, yani dikare şewa derbikeve ji ber vê xeteriyê pêk nehat. Pir hindik. Lê dîsa cejn hebû, şahî hebû, konser hebûn. Bixwast ez doh zindî çê bikim, lê qelebalix bû çê nebû yani. İmkana me çê neye. Hevanno em biçin û welatê xwe li wê derê Îranê bi dronan êrişê Hewlêrê û Silêmaniyê kiriye. Dewleta Îranê ji çi cesaretê digire hevanno? Ji helbesta Amerîkayê. Destê sibê bi sê dronan êrişê Hewlêr û Silêmaniyê hate kirin, hemû dron li asman hatin xistin û tu zirarên canî çênebûn. Ê ku êriş pêkaniye Îran e, lê dewleta Tirkiye jî dikare êriş bike ji bo provokasyonan. Tim jê tê. Derdora saet yekê şevê bû du dron gihîştin asîmanên Silêmaniyê. Yek ji wan dronan li asman hate xistin û bû sedemê şewatekî. Ez hema vîya kontrol bikim hevanno. Tamam. Deng dîmen baş e. Hûn ji min re bêjin. Mala we ava. Yek ji wan dronan hema rasterast li asman hate xistin. Bû sedema şewatekî lê agir di demekî kin de hate vemirandin. Li Hewlêrê sîstema sê ramê kete dewrê. Her wiha destê sibê jî li asîmanê bajêrê Hewlêrê dronekî bi sîstema parastinê ya sê ramê hate xistin û zerar çê nebû. Hêzên Amerîkayê, hêzên Brîtanya, Fransa, Almanya di vekişînekê ji nişka ve ya heftê û du saetên dawiyê de bi sedan asker û sîstema serekê ya parastina asmanî ji balafirgeha navnetewî ya Hewlêrê vekişandin. Askerê xwe vekişandin, pergala xwe vekişandin. Roja şemiyê balona ku li asmanê Hewlêrê dihate dîtin ew jî hate daxistin. Kamerayên wê balonê hebûn, gelekî pêşketî bûn. Çavderiyekî pir baş dikir hem bi şev hem bi roj. Balon 306 derece dora xwe digeriya 5 kilometre dûr dikaribû bidîta, yani çavkaniya hemû êrişan dikaribû eşkere bikira. Dron ji kudretên, çewatên niha wisa 306 derece jî dora xwe dikaribû bigeriya. Lê vê sîstema xwe hemî kişandin. Hem Brîtanya, hem Amerîka, hem Fransa, Almanya. Çima wisa dikin? Çima Kurda bi tenê dihêlin? Li ser însafa Îranê, dewleta Tirkiye, ew jî ecêb e hevanno. Di demekî de ku êrişên Îranê yî li ser Herêma Kurdistanê û herêmê berdewam dike, raporekê nû dibêje ku Amerîka dest ji vekişîna hêzên xwe kiriye. Sîstema parastinê ya Patriot ya li nizîkê balafirgeha navnetewî ya Hewlêrê vekişandiye. Li gorî malpera El Monitorê çend çavkaniyên agahdar ragihandiye ku artêşa Amerîkayê dest bi vekişîna hêzên xwe yên li nizîkê balafirgeha Hewlêrê kiriye. Sîstemên parastina asmanî yên Patriotê ku ji bo têkbirina mûşek û dronan têne bikaranîn
li balafirgeha Amerîkayê êdî li baregeha Amerîkayê li Hewlêrê nemane. Pêvajoya vekişîna leşkeran ji hefteya derbasbûyî ve dest pê kiriye û hê jî didome. Hem hêzên Amerîkayê hem jî kelûpelên wan ên leşkerî yên giran hatine derxistin ji wan baregehan. Rayedarên herêmê vê vekişînê wekî gavekî asayî normal bi nav dikin, dibêjin ku ev yek di çarçoveya wê peymanê de ye ku bi Bexdayê re hatiye îmzêkirin ji bo vekişîna temamî ya hêzên Amerîkayê ya ji Iraqê heta 3 îlona îsal wê bidome. Yani Amerîkayê bi Bexdayê re peyman îmzêkiriye gotiye heta 3 îlonê em ê hemî hêzên xwe kelûpelê wan ê eskerî em ê vekişînin ji Iraqê û Başûrê Kurdistanê. Lê vekişîna van hêzan bi taybetî sîstema Patriotê di demekî de ye ku êrişên Îranê yên li ser herêma Başûrê Kurdistanê berdewam dikin. Ev çend ev sîstemê parastinê ji bo parastinê hêzên Amerîka hatibû bicêkirin. Herêma Kurdistanê faydeyekî pir mezin ji wê sîwana ewlehiyê didît. Yani Amerîka ne ji bo xatirê Kurdan, ne ji bo parastina Kurdan, ji bo parastina hêzên xwe pergaleke parastina esmanî bicih kiribûn, lê Kurdan jî gelekî jê fayde didît. Ji dema ku şerê li Îranê dest pê kiriye vir ve balafirgeha Hewlêrê bi berdewamî bi êrişên Îranê bi komên çekdar yên girêdayî Îranê re rûbirû ye. Amerîka dibû alîkar ji bo parastinê, ji bo ku van bi dronan bêtesîr bike. Sîstemên parastinê yên Amerîkayê heta niha karîne herî kêm ji 95 van êrişan têk bibin yên Îranê. Tabii kêmasiya mûşekên Patriotê hene aniha berpirsê lêkolînan ê şîrketa Horizon Engageyê ê New Yorkê Michael Knight ji El Monitorê re gotiye vekişîna Amerîkayê nayê wateya bi dawî hatina temamî ya heva hevengiya leşkeriya di navbera Amerîka û Iraqê de. Çimkî hêzên taybet yên Îranê li ciyên veşartî dimînin. Yani bi gotinekî din hevalino Amerîka bibêje herçend li ber çavê xelkî em hêzên xwe eskerê xwe vekişînin jî tabii hevkariya me ya eskerî bi dewleta Iraqê re wê bidome. Behsa Kurdan nake. Aniha hevalino tiştekî pir ecêb çêbûye. Zemanê berê behsa Kurdan dikirin. Hem li Rojava hem li Başûrê Kurdistanê. Aniha êdî dewlet bûne navendî. Dewleta Amerîkayê êdî bi Bexdayê re muhetab e. Bi Enqerê re muhetab e. Bi Şamê re muhetab e. Kurd weke milletên herêmî têne dîtin, statûya wan jî nayê naskirin. Ji ber vê qet behsa wan jî nayê kirin. Êdî muxatab dewletên merkezî ne. Êdî dixwazin van merkezan bihêz bikin. Erka wan, mîsyona wan bihêz bikin, bi xwe vegirê bidin. Êdî nizanim Amerîkayê pê deraniye ku fayda van milletan ji Amerîkayê re tune yan jî van milletan bi kar tîne û êdî berdide. Lê dîsa jî em pê dihesin ku van rojan bi qesedê re ketiye nava hevkariyê Amerîka, İsraîl jî. Yani tam bi temamî dev ji Kurdan bernedane. Ew jî heye. Niha vekişîna Amerîkayê me gotibû nayê manê ku hevkariya eskerî bi Iraqê re bi dawî bibe, nayê wê manê. Yek ji çavkaniyan gotiye herêma Kurdistanê di evveliyeta karê Amerîkayê de nine. Yani priorîte dibêjin ya. Amerîka wextê tê rojhilata navîn karê Amerîkayê ewil çi ye? Yani öncelik, priorîte, evveliyet, peşîne Kurdî. Ne Kurdistanê, ne Başûrê Kurdistanê, ne Rojavayê. Ku derê ye? Bigiranî welatên kendavê ne. Hema her derê. Erebistana Siûdî jî di nav da, Kuveyt jî di nav da, Ürdün jî di nav da, Bahreyn jî di nav da, İmarat jî, Oman jî, hemî. Welatê Ereban aniha hemiyan bi xwe vegirê dide, xwe weke parezvanê wan dibîne. Ji ber vê yekê yani evveliyeta Amerîkayê divê em zanibin ku welatên kendavê ne.
Irak jî, Sûriye jî an hate Libye. Di nava evveliyetên Amerîkayê de. Amerîkayê ji sedî pêncî û pêncê yedeka xwe ya patriotan anha wenda kiriye. Vê heftê ev rêje ji sedî dihê din jî daketiye. Amerîka di şerê li hember Îranê de pir çek û sîlehê xwe wenda kir, bikaranî ana destê wê de pir kêm maye. Ji ber vê yekê em îro pê hesiyan vê serê sibê Amerîkayê plana xwe ya êrişa li ser Îranê anha rawestandiye. Vê sibê rawestan. Bi İsraîlê re li hev kir, dibêje heta peymanekê nû bixwasî pênc meha em ê nava xwe de bidin bistînin, em ê diyalog pêk bînin. Me plana xwe, operasyona xwe ya eskerî li hember Îranê daye rawestandin. Îjar li ser daxwaza Erebistana Suudiyê, li ser daxwaza welatên Kendavê ye, welatên Ewropîyê ew nayê zanîn. Belkî jî dewleta Tirkiyê ketiye devrê. Mesela Wezîrê Karê Derve yê Îranê bi Hakan Fîdan re axifiye. Ev sê çar rojan da axife. Hakan Fîdan ketiye devrê. Êdî Trump îxna biye, nebiye, ji ber wan e, ji ber Erebistana Suudiyê, ji ber bihabûna petrolê. Ama bi şiklekî anha êdî êrişê xwe da rawestandin. İsraîlê jî êrî kiriye gotiye temam. Vana ama vaya rê li ber Îranê nagire ku êrişê Başûrê Kurdistanê neke. Dîsa êriş dike. Mesela vê sibê êrişê Başûr kiriye. İran êrişê xwe didomîne. Darvekirina însanan didomîne. Zexta li ser Kurdên Rojhilatê Kurdistanê didomîne. Ême Kurda ji bo me tiştekî naguhere. Êriş her hene. İdamkirin her hene. Têkoşîn dawa Kurda li Îranê Rojhilatê Kurdistanê her didome. Niha êdî piştî gefa Îranê Amerîka ev biryar daye ew jî nayê zanîn. Hemî tesîra wan heye. Mesela Wezîrê Karê Derve yê Îranê Ebbas Irakçî dibêje em ê bersiveke tund bidin hemû êrişên Amerîkayê yê heta niha. Ne tenê Îranê, alîkarê wan welatên Kendavê jî. Ebbas Irakçî di du peywendiyên telefonî yên cuda de bi Serokerkanê Pakistanê Asmîn Munîr û Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye Hakan Fîdan re axivî. Ne tenê bu wan re rêveberên welatên Kendavê re jî ev sê çar rojan di nava tekîliyê de ye. Ebbas Irakçî hem ji Pakistanê re hem ji Tirkan re bi rêya Fîdan li ser rûdanên dawî li herêmê guftûgû kiriye. Alozî dibe digihêjin êdî zîrveyê, lûtkeyê. Wezareta Karê Derve ya Îranê naveroka van hevdîtinên xwe ên bi van welatan re eşkere kir. Li gorî daxuyaniyê Wezîrê Karê Derve yê Îranê qala encamên êrişê Amerîkayê kiriye. Qala xeterî û metirsiyên têkçûna ewlehiya herêmê kiriye. Iraqçî hişyarî daye. Dibêje ev cure gavên Amerîka, êrişên Amerîka İsraîlê ên li ser Îranê herêmê ber bê nearamiyekê zêdetir vedibin. Metirsiya zêdebûna aloziyan digihêjin lûtkeyê. Em çi dikin wekî Îran, em ê jî êrişê xwe zêdetir bikin, em ê füze û dronan em ê bavêjin ser baregehên Amerîkayê yên li welatên Kendavê, êdî encama wî hûn bifikirin dibêje. Wezîrê Karê Derve yê Îranê di van tekîliyan de teqezî li ser amadehiya temam ya welatê xwe kiriye. Ew divê em wekî Îran hazirin, amade ne serweriya niştimanî, yekparçeyî axa xwe em biparêzin wê her cure serkeşiyekî artêşa Amerîkayê rastî bersiveke tund were. Dibêje İran. Yani em ê rehet nesekinin. Niha ew nûçeya ku min ji we re bas kir, piştî van gef û tehdîtan, piştî ku welatên Kendavê ketin tekîliyê bi Donald Trump re, belkî Tirk jî ketine tekîliyê, biryar hate girtin, Amerîka İsraîlê biryar girtin, êrişên xwe yên li ser Îranê bi temamî bidin sekrandin. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku Amerîka û İsraîlê li hev kiriye ku her êrişeke nû ya li Îranê ew ê bi baş bixin. Ev yek bi wî şertî ye ku di dema herî nêzik de
ji bo bi dawiyanîna şerê 5 mehan peymanekî were îmzê kirin. Donald Trump li ser tora civakî a Truth Socialê nivîsî dibêje artêşa Amerîkayê di asta herî bilind ya amedahiyê de ye. Xwedî hêzeke eskerî ya Wisa ye ku ji şerê cîhanê yê duyem ve mînaka wê tune ye. Lê biryar da ye ku êrişê xwe li ser Îranê rawestîne. Serokê Amerîkayê diyar kir ku Îranê bi tevî çend welatên din ên rojhilata navîn ji wî xwestine ku êrişê rawestîne da ku derfet ji bo peymanê çêbibe. Trump li ser naberoka peymanê jî hin agahî dane dibêje lazim e peyman vekirina bilez temamî mayînde ya tengava Hurmuzê li xwe bigire. Dawî li gefê nuklerî yên Îranê bîne. Her wiha ragihand ku İsraîl jî di vê biryarê de bi Amerîkayê re ye. Em hemfikir in. Hevan û bala weliyê 5 mehê şer dest pê kiriye argümantên Amerîkayê di dune hêwekê xwe ne. Halbuki ev argümant beriya şer tune bû. Mesela çi dibêje? Tengava Hurmuzê bila veke. Vekirineke daîmî mayînde. Beriya ku şer dest pê bike ev tengav ji xwe vekirî bû. Keştiyên dünyayê ji xwe diçûn dihatin bazirganî hebû. Halbuki İranê bac jî nedigirt. Yani vergî jî nedigirt. Xerc mesref jî nedigirt. Ya? Ya piştî şer Hurmuz hat girtin aboriya heremê pir xirab bû serûbin bû. Petrol di qada navnetîvî de bilind bû hemî ji ber şer. Aniha jî Amerîka dibêje tamam em vegerin serî Hurmuzê em vekin. Yani vekirî bû. Ew mesela gefên nuklerî jî tamamen fasafîso ye. Armancên siyasî hene. Mesela ne nuklerî? Mesela aniha Amerîka bi Erebistana Suedî re peymana nuklerî îmzê dike. Dixwazin welatê din jî dest bi hilberîna çekên nuklerî bikin yan jî maddeyên nuklerî bikarbînin. Peyman îmzê dikin lê ev mesela nükleer di destê Amerîkayê de bûye hincet, bûye bahane. Wekî din hevano lê diye jî ji we re bêjim aniha İran eger li ser piyan disekine bi temamî bi xêra Rûsyayê ye. Rusya hem di pişt perdê de hem pêşiya perdê destekekî pir ciddî dide Amerîkayê. Dide İranê biborin. Çima Wisa ye. Hem Çîn hem Rusya İranê li ser piyan digirin weke cepheyekî pêş dibîne. Ji ber ku şerê li hember Ewropîyan û Amerîkiyan ji xwe re çeper çêkirine. Di vî çeperê de İran aniha li pêş e şer. Eger İran têk biçe wê demê dortê Rusyayê jî. Dortê Çînê jî. Vana zanin. Mesele ne ji aliyê îdeolojîk ve Rusya û Çîn bi İranê re ne wisa ye. Menfaetê wan di şer de hene. Vana hevûdû digirin û mecbûrin jî hevûdû bigirin. Lê Rusya bi me re tucar nebû dost. Ji dîrokê vir ve daîma em xapandine. Hûn ê bêjin Amerîkayê erê rast e Amerîka jî me dixapîne. Rusya jî me dixapîne. Lê dewletek heye tucar nikare Kurdan bixapîne. Ew jî dewleta Tirkiye ye. Dewleta Tirkiye xwedê ji wan razî be. Wisa şeffaf, wisa vekirî siyasetê dikin. Siyaseta înkar, îmhayê. Kurdan înkar dikirin, Kurdan îmha dikirin, tune dikirin. Şer li hember Kurdan dane dest pê kirin. Zarokên Kurdan û keçê Kurdan îşkence kirin li hebsxana. Kurdan piçûk dibînin. Ji ber vê yekê pir siyaseta xwe pir alenen, pir vekirî dikin. Em jî ne ehmeqin weke millet. Em êdî bi Tirkan naxapin. Yani vê dünyayê de mesela Rus Kurd xapandine. Amerika Kurd xapandine. Hê jî belkî bixapîne. Lê Tirk nikare. Tirk nikare nedî. Xwe bikujin jî nikarin. Xwe mahv bikin jî nikarin. Heftê û heft hezar sozan bidin Kurdan jî nikarin. A binêrin di vê pêvajiyê de dîsa dest pêkirine soz didin Kurda. Tamam bana ama Kurd dibêjin na. Em pratik dixwazin. Qanûn derdixî, navê Kurdan dinivîsînî, heqê Kurdan lê bar dikî, hemî însanên Kurdan serbest berdidî û siyasetê jî tu li wan nikarî qedexe bikî.
Ne? Usta me parantezeki vekir de mesela xapandinê de ye hevan. Mesela xapandinê de usta gotin hat servê. Niha Amerika İsrailê plan kiribûn ku vê heftê êrişekê hevpar bibin ser barzûngehên petrolê û santralên elektrîkê yên li Îranê. Lê Prensê Erebistana Siûdî Mihemed Bin Selman roja şemiyê bi Donald Trump re axifiye jê rica kiriye ku êrişê xwe rawestîne. Êrişê ser Îranê neke ji ber ku encama wî em dikişînin. Qehra wî em dikişînin. Şerê Amerîka û İsraîlê li gel Îranê 28 Sibatê dest pê kiribû, 5 mehin berdewam dike. Trump dibêje ji bo berjewendiyê ji bo xêra dunyayê ew amade ye êrişê xwe betal bike. Rast e, lê bi şertê ku bi lez û bez ew bigêjin peymanekî dawî di nava wê peymanê de vekirina tengava Hurmuzê jî hebe. Wezîrê Karê Derveyê Îranê Ebbasçî mijwara got roja şemiyê hem telefonê rêveberên Erebistana Siûdî kiribû, bi taybetî Faysal Bin Ferman, Wezîrê Karê Derveyê Erebistana Siûdî û gelek welat wan re ketibû tekîliyê dewleta Tirkiyeyê, Pakistanê. Wana dixwazin navbenkariyê jî bikin. Niha hem pêşketin çêbûne di van tekîliyên telefonî de. Lê ev tekîliyên telefonî û encama hevdîtinan wê karibe şer bi temamî bide rawestandin ew nayê Hevan do divê mesela berê ku em derbasî hewlêrê bibin, divê mesela pêvajoyê de anha pêşketinekî tune ye. Herî dawî em zanin ku dewleta Tirkiye li İmraliyê bi Öcalan re mutabaqatekî çêkiriye, li ser qanûnekî li hev kiriye. Tamam. Lê dema ku derketiye derva, dema ku dosya ji ber destê Öcalan derketiye, normal diviye bu ev dosya bahata derva, biçûye berdestê Dem Partiyê li ser nîqaş bikirana û ev dosya biçûye Qandîlê jî li ser nîqaş çê bibiye û paşê vegerê biya Tirkiye bibiye qanûn. Wextê ku her kesî fikrê xwe beyan kir li ser vê qanûnê, otomatiquement herkes daxilê qanûnê dibe. Vaya normal e. Heta ku tu qanûnê nîqaş nekî, tu nikarî daxilê wê qanûnê bibî. Mesela Qandîl dibêje haya mij qanûnê tu neye. Kes bi min neşêwiriye, kesî ji min re neşandiye, kesî fikra min jî nepirsiye, ez çima herim tevlî wê qanûnê bibim. Di ser de jî têda dibêjin bila rêveberê rêxistinê neye. Ê tên jî siyaset li wan qedexe ye. Ê hepsa jî tên berdan siyaset li wan qedexe ye. Yani tiştên wisa ucûbe hene. AKP çêkir, qanûn ji İmraliyê girt, ne bi Qandîlê re ne bi Dem Partiyê re parve kir, anî li cem xwe tişta ku bi Öcalan re li ser li hev kiribû jî hemî guherand. Li gorî xwe, li gorî hesasiyetên xwe û hilbijêrên xwe milletê Tirkiye, ji xwe re tiştekî nivîsiye, ana vê heftê qaşû ew ê bîne meclisê. Meclisê de derbas dibe, derbas nabe meseleyekî dine, lê em tev dizanin ku Kurd êdî naxapin. Kurd daxilê vê qanûnê nabin. Qanûnekî poşmaniyê ye. Yani bibêje ez poşmanim çûme serê çi ye. û were serê xwe bixe ber xwe 5 sala siyasetê neke, dibin kontrola dewletê de bijî, lê dibe tu nerêveber bî. Te çek û sîlah negirtibe destê xwe. Yani tu neketibî nava suç li gorî dewleta Tirkiye. Halbuki ême Kurda hevanlo mesele ne suçê jî, mesele ne çek û sîlahê jî. Bi hezaran însanê me ku qet destê xwe nedane çek û sîlah îro de hepsê Tirkiye de ne. û 15 salan, 20 salan, 30 salan ceza li wan hatiye birîn. Qismekî wan heqeten qet eleqa wan bi çek û sîlah tune. Mîna Selhedîn û hevalên wî. Ev însan çima nikarin siyasetê bikin? Madem mesele çek û sîlah e. Mesele em tev dizanin ku mesele ne çek û sîlah e. Mesele ne suç e, ne şiddet e. Mesele di dawa Kurd û Kurdistan de te xebatkiriye nekiriye. Parastina heqê milletê Kurd suçê ne suçê li Tirkiye. Ew e tişta esas em dipirsin ev e. Aniha hevanno
hevalên me, rêveberên me divê vê pirsê ji dewleta Tirkiye bikin. Tu ji hepsê kî berdidî, kî bernadî ne mesele ye. Tu ji serê çiyê însanê ku tên ji Ewropayê însanê ku tên tu kî pêşwazî dikî nakî ne mesele ye. Hemî çêve jî xebata ji bo menfaetê milletê Kurd, heqê milletê Kurd êdî serbest e ne serbest. Ew mühim e. Tu qanûn derdixî û paşê jî tu pêvajoyekê diyar dikî. Yani tarîxekê diyar dikî. Ev qanûna ku min derxistiye tenê salekî derbas dibe. Tu dibêjî. Dewleta Tirkiye dibêje. Piştî salekî wê çawa be? Te qanûn derxist. İnsanê ku hatin Tirkiye daxilê nava jiyana sivîl bûn. Piştî salekî din wê çawa be? İnsanekî ji bo xebata ji bo Kurdan xebat kiribe. Wê nikaribe vegere Tirkiye. Yani ji rojnamevanekî wê nikaribe karê xwe bike. Siyasetmedarekî wê nikaribe maqale binivîsîne, nivîs binivîsîne. Bibêje heqê Kurda jî bi qasî heqê Tirkan heye. Nikare bibêje. Ji ber vê şertê me li ser dewleta Tirkiye yek şertekê. Yek şertekê, ne du şert ha. Ne du şert, yek şertekê. Hemî xebatên ji bo dawa Kurd û Kurdistanê, azadiya Kurdistanê, mafê Kurdan, çi dibe bila bibe. Dibe nebe suç. Tenê ev. Vaxtê ku te binêrin çi qas rehet e yani. Xebata ji bo Kurd û Kurdistanê vaxtê ku weke suç neydîtin, otomotîkmen hemî însanê li zindanê tên berdan. Ji ber ku ew ji bo wî hepsê dane. Otomotîkmen hemû însanên ku derketine dervê Ewropayê, însanên ku di çapemeniyê de, medyayê de dixebitin, hemî wê vegerin Tirkiye, ew bikarin min bixebitin. Wê demê problem namîne. Problem xilas dibe. Êdî dîmîne ser me. Dewleta Tirkiye dikare ji me re bibêje, tamam, hûn dawa Kurd û Kurdistanê dikin, mafê Kurdan dikin de lê Kurd van mafê xwe dixwazin, naxwazin. Hûn biçin gundê Kurda ji xwe re bigerin, belkî Kurd hemî Tirkiye tercih dikin. Belkî jî em nizanin. Çep û rastê milletê Kurd jî kevşî nave. Ji ber vê yekê ev hemî dikeve çarçoveya demokrasiyê. Yani em nikarin bi darê zorê bi Kurdan serxwebûna Kurdistanê jî bide qebûl kirin. Belkî Kurd bêje na kêko em dewlet mewlet naxwazin. Serê me nexin belayê. Hûn nizanin dewletê bi rêve bibin. Em dewleta xwe ya Tirkiye tercih dikin. Pergalekî me rûniştî heye. Em ê nava vê dewletê de ji xwe re bijîn. Piraniya milletê me, milletê Kurd heqeten bixwaze bi Tirka re bijî, problem tune, bila bijî yani. Naxwaze em çi bikin? Yani tu dikarî yani siyaset ne em rojnameger ha. Siyasetmedar dikarin biçin gunda û bajaran ji xwe re propagandaya xwe bikin û behsa mafê Kurdan bikin, normal e. Lê encam biryar milletê Kurd dide. Hevan no. Yani anha tiştek ku min xwest ez ji we re bêjim, êdî dewra xapandina Kurdan bi dawî biye. Na. Kesek nikare Kurdan bixapîne. Kurd bi xwe jî Kurdan nikarin bixapînin. Nikarin. Hevan no doh yekê tebaxê 2026 bû li gundewarên parêzgeha Hewlêrê li nizîkî navçeya Şemamkê li ser rêya Maxmûrê agir bi rafînereyekî neftê ket, depoyekê sotemeniyê Şewitî. Piştî meselê dumaneke reş li Asîmangirê da tîmên parastinê çûn ciyê herêmê, zêdetirî 5 otomobîlên agirkujiyê yekser gihîştin ciyê bû yerê. Di nava saetekî de agir hate kontrol kirin. Hêzên ewlehiyê ji bo parastina malê nêzîkê rafîneriyê ew parzûn ciyê parzûngehê tedbîrên tund girtin, di encama vê şewatê de ziyanên canî çê nebûne, tenê zirarê maddî li pê xwe hiştine. Sedema derketina agir jî bawekî fermî hin nehatiye eşkirin. Em nizanin. Li Mêrdînê hevan no kî elektrîkê xwe dike? Hevalê me Mêrdînê eger bikarin binivîsînin, ana elektrîk tune li wan dere gelo. Hakikaten. Mesele çi ye? Çünkü doh nûçeyekî hat berdestê me, şîrketa belevkirina elektrîkê heye ya Dicle, Dedaşê. Yani normal saziyekî bi serê xwe ye yani. Rojane 8 saetan elektrîk qut kiriye li Mêrdînê.
Platforma Saziyên Demokratîk ev yek protesto kirin. Xwe pêşandanekî li darxistin. Di wê çalakî de hate diyarkirin ku qutkirina elektrîkê ya di germahiya havînê de zirarekê mezin dide cotkar esnaf û nexweşên ku bi cihazan vegirê dayne. Parlamenterê Dem Partiyê yê Mêrdînê George Aslan di çalakê de axivî nerazîbûn nîşanevan mağduriyetan da ku piştî taybetkirina saziya elektrîkê derketiye holê. George Aslan destnîşan kir ku dedaş li ser pişta milletê me bi milyaran pere qezenç dike. Bê ku rewşa xelkê li ber çavan bigire, elektrîkê qut dike, xelkê mağdur dike. Aslan hişyarî da rayedarên dedaşê. Van pêkanînên xwe yên dervê mirovahiyê bi dawî bikin. Hûn bi jiyana gel dilîzin. Eger hûn wiha berdewam bikin, ev protesto wesibê bihêztir bibe, mezintir bibe. Şirketa belevkirina elektrîkê ya Dicle'de daşî şirketekî taybet e, yani ne girêdayî dewletê ye. Karûbarê belevkirina firotina elektrîkê dike li çend bajarên Bakurê Kurdistanê. Tiştekî wisa. Ev pêla koçberiyê heye we bihîst ne çawa çêdibe ve heta kengê bidome insan çima ji malê xwe, ji gundê xwe, ji bajarê xwe koçber dibin dixwazin werin Ewropayê. Hem ji ber nebûna karê, ji feqîriyê ye, hem ji ber meselên siyasî ye, hem jî ji ber germahiyê ye. İnsan dixwazin êdî bikevin bin garantiyê. Li welatê wan garantiya jiyanê tune ye. Welatên Bakurê Afrikayê, nava Afrikayê, rojhilata navî, insan dixwazin birevin. û çi dibe nizanim. Ama bi 100,000 insan tên. Hikûmeta İspanya ragihand ku wan ji bo rêlibergirtina koçberên neyasayî li ser sînorên deryayî di navbera herêma Ceuta û Megribê de wisa ewek çêkirine. Berbestekî mezin danîne. Bi qasî 37 santimetre li ser avê ye û metrek jî dibin avê de ye. Yani keştî nikarin derbas bibin. Medyaya İspanya diyar kir ku ev berbest wê rêlber hewlên derbasbûna neyasayî bigire. Baweyekî berbiça. Ev biryara İspanyayê piştî wê yekê hat ku çend rojên borî bi 10,000 koçberan berê xwe da bajarê Ceuta yê İspanyayê vê yekê di nava Yekîtiya Ewropayê de krîz çêkir. Ew bajarê Ceuta hevalino bajarekî biçûk Aydê İspanyayê li ser axa evê ye, Afrikayê. Ew dengava Cebelî Tarık heye. Nizanim ez rojekî din nîşanê me bidim. Îro ez heta herim wext derbas dibe. Boğaza Cebelî Tarık heye. Normal İspanya li Ewropayê ye, Afrikayê ye. Avrupa û Megreb bi heva çi girê dide ew dengava Cebelî Tarık ne? Gibraltar dibêjin jê re. Gundekî mezin em bêjin, navçiyekî bajarê Ceuta heye, Aydê İspanyayê li ser axa Afrikayê maye li Megribê. Ew aniha çi dibe? Koçber temamî xwe da vêjin wê derê. Koçber tev tên wê derê. Ji ana sebebê krîzê ye, 67 koçber mirine. Ji roja pênşemviyê ve nêzîkî 6,000 koçber bi rêya bejahî deryayî derbasê Ceuta bûn. İspanya ragihand ku wan di nava 48 saetan de zêdetirî 48,000 koçber vegerandine Megribê. Hata ragihandin ku di dema hewlên derbasbûnê de herî kêm 67 kes mirine. Polîsan diyar kir ku hinek ji wan xeniqîne, hinek jî dibin lingan demane, yan jî di dema xwestinê ser têlan ra derbas bibin mirine. Ev rewş bû sedem ku 22 welatên Endama Yekîtiya Ewropayê ji bo parastina sînoran bikevin nava hewldanan û gavekî hevpar bi pêş bixin. İrlandayê ku aniha Serokatiya Demê Yekîtiyê dike, ji bo roja sêşemiyê bangê civînekê lezgîn kir, Wezîrê Karê Navxweyî li hev kom dike. İtalyayê jî ji ber vê krîzê peymana Schengenê ya bi İspanya re demborî ji bo mehekî da rawestandin. Koçberî wê di demên pêşmê de bibe yek ji problemên mezin ê Ewropayê. Pir însan dixwazin werin. Ewropa jî tijî însan bûne wê çawa ben nizanim. Navçeya Çem Çemalê ya Silêmaniyê
لپی هف دو جاران ارتحجیا هزا ارتحجا یکم نزدیکی 5 پیله بو 4.9 لگوری آگاهی ناوند ارتحجی نحیه یا تکیه یا جباری یا چمچمالی بو ev erdheja ku çemçemal hejand li navenda Silêmaniyê derdora wê jî hate hîskirin. Piştî vê erdhejê saet derdora 11 û nîvan li çemçemalê erdhejekê din jî çêbû. Hêza vê erdhejî jî 3.6 pîle bû. Ev erdhej di kurahiya 10 kilometreyan da çêbiye. Navenda wê jî gundê Qela Çûxê bû. Niha germayî zêde bîye, daristan hişkin, bûne mîna pûş pir zû şewat çêdibe. Niha li nêzîkî Atînayê Yunanistanê li deverên din yên Yunanistanê şewatên mezin derketine. Hikûmeta xwecihî şênî ji cihê nêzê şewatan derxistine. Zêdetirê sêsit endamên tîmên agirkujiyê bi tevî helîkopter alavên din ji bo vemirandina agiran di nava xebatan de ne. Hişyarî hatin dayîn ku li deverên din jî dibe ku şewa derbikevin. Li herêma Var a Başûrê Rojhilatê Fransayê jî piştî çend rojan li wê derê şewatekî hebû hate vemirandin. Lêberê carekî din şewatekî mezin di rûda. Ji ber şewatê nêzîkî 3000 kes malê xwe terikandine. Tîmên rewşên awarte ji bo rêgirtina li ber şewatên nû tedbîr girtine. Ne tenê li Fransa, li Spanya jî, li Portekîzê jî, li deverên cuda jî ê Ewropayê niha şewat hene. Hewlên vemirandina agir berdewam dikin. Li kantona Leyonê jî şewatekî nû derket. Li hin ciyan şewat hatin kontrolkirin. Şênî vegeriya malê xwe. Çend welatên Ewropayê ragihand ku hejmara kesên ku ji ber pêla germahiyê mirinê aniha zêde bûne. Awstrûya di tîrmehê de hejmarekî rekor a mirinan tomar kiriye. Di aynê demê de Brîtanya, Fransa, Almanya ji destpêka salê ve mirina bi hezaran kesî ji ber germê ragihandine. Hevan nûçeyek jî ji serê kaniyê heye. Bi destûra we dîmenekî nîşan bidim. Milletê me Afrînê baş xirab vegeriyan gundên xwe, bajarên xwe. Ne? Bi şiklekî. Aniha dîdor hatiye serê kaniyê. Eger em bikaribin sahî selametî milletê me serê kaniyê jî bi cih bikin gund û bajarê wan pir baş dibe. Ja ka mesele çi ye hevanno? Niha komîteya koçberên serê kaniyê, ev komîteya ku ana ser ekranê dibînin, ev komîteya serê kaniyê ye. Ez hema vê jî bînim ser ekranê. Bi qasî 15,000 însan wê vegerin tabii. Lê aniha ne hemî bi hev ra. Divê ji wan re mal were hazirkirin, malê wan tev hilweşiyane. Wê çawa ben nizanim. Lê malbatên koçber ên ku wê di koma yekemîn de vegerin cîwarê xwe aniha agahdar kirine, wana hazir dikin li gorî komîtê. Aniha 647 malbat wê di nava vê heftê de vegerin serê kaniyê. Tiştekî pir baş e, mirov bêdeng be bila vegerin. Niha komîteya koçberan bahsa hin pirsgirêkan dikin em li wan godar kin. واي أبي نابي هيك بونه مسجل إذا جا قائمة اللي يتصل كنا نبهد عنه محمد عبد العزيز طالب الخبز ما هذه خرابي بشربي اللي بيه باجر خاريون خرابي كنا خلاص مجبور بالله محمد عزيز نادي زهراء نعم ذا عدي ريزان محمد معي Mesele bi vî şeklî ye, hevan no. Niha
Derdime Kurdan girane. Mesela salvegera dansdan ya kumkujiya şengalê heye. Qedera 2005 Kurdên Êzidî hêjî nediyaye. Anha bahsa entegrasyonê dikin. Entegrekirina şengaliyan bi Bexdayê re. Çima bi Başûrê Kurdistanê re entegre nabe, çima bi Bexdayê re entegre dibe em hêjî fehm nekiriye. Madem ki pergala îro ya li şengalê hevalê me dixwazin belav bikin, çima serê bû jî nizanim. Wê demê ne bi Bexdayê re bila Başûrê Kurdistanê re be. Yani qedera 2005 insanên me hêne diyare. Eşekî pir mezin heye. Şengalî temamî ve negeriyane. Mesele giran e. Hevan bi destûrê wez xatir ji we dixwazim ber bi êvarê yan jî sibê bernameyekê di em çê bikin li gorî pêşketinên dawî ne, li gorî rewşa siyasî ye. Xatirê we silav rêz.